Şadiya masîgira û rojane bi çûna ser rîbarî şadtir dibît. Şadiya Hekîm jineke temem 28 sal e. Di çar werzên çar salên borî de rojane nêçîra wê bo dahatê xêzaneka mezin li zêy mezin e. Rojane dê me rîbare dê li mal tora xwe re çêke em û dê me rîbare dê binê tuwa bera pê veke em û dê av me tavê da heta mexrebiya ve bibê ve me roja paştir dê mîn me derê û heka min a li vê şixulê û min gelek keyf pê tê û şixuleka geleka mandî bîne belê xwe min keyf pê tê. Duê hêvar dêm, dêm toret xwe xira vedem tinê. 18 17 torin vilayê heta lo yanî xirt toret min in. Tinê dê vedem û roja paştir hej dihêm dê xirayîn me derê ku hitu ve ma kir pêda ketî û dê be me. Belê rojane dêm toret xwe vedem dê çime nîveka rûbare û ya ger kev me ya mele me an çûpê min. Carekê peqê dê çime layê dike dê wetifê me ve an bêrka min lê vebîtin ya me leşin belê geleka me le me wetifê ji dê me vila yû. Dibêjin li pişta her zelamekê mezin jineka mezin heye lê li pişta şadiyaya masîgir jineke mezintir heye. Ram çûnyo hinda col serî bare hinda col ihtimala lazim bînin yemalo lê ciyan çûnyo nîvro pêwîst bê dibû nîvro çekenyo nê me'no hêvaro çekenyo cara hey êk bê teverê sere donekê bimekî cina dilenge kuro me'no bixwe çêtiyay me'no ku mez zêde bin dê nav tirsîn ciyan çûnyo nav tirsînê min cemî dênê. Ku mêvanek hatû te serê dunê çi nebî denge bê di rast elogekî denge bê. Masîgira devera bilê li demê bi dawî hatina karê rojane da dibêjît ew gelek mandî dibît lê keyf bi wê mandîbûnê dihêt. Bi rengekê ku her xwazyar e werzê nêçîra masiyan wê mandî biket. Ehmed Zêbarî Dengê Emrîka, Nahiya Bilê.